Ev şûnwar li bajaroka Heskîfa Batmanê, tirba Zeynel Begê kurê Hesenê Dirêj, pêşewayê dewleta Akkoyniyan e. 650 sal e ku ev tirbe li vê derê ye. Lê niha wek 1257 şûnwarên qedîm ew jî dê bikeve bin setê, ango bendava Ilisûyê. Wezareta Parastina Heyneyên Kelepûrî ya Tirkiyeyê bi projeyekî 30 milyon dolarê niha hewl dide ku vê berhema qedîm ji bin avbûyînê rizgar bike. Bi alîkariya kompaniyekî Holandî dê ev şûnwar ji erdekê ku av nagihêjê re were veguhestin. Vê dê treyler anîne, gelek lastîk teker hane di binê de hereket dikin. Ev çend roj e piçekî baran zêde tê ji ber wê ew neqil sekiniye. Ez bawer im di nava neh deh roja de ew neqil wê çêbibe. Ji bo vê berhemê rêyekî bi du kîlometreyan dirêj hatiye vekirin û ev berhema 1100 tonê dê bi meşîneyekî taybet bi alîkariya 52 endezyaran di heşt saetan de ji cihê nû re were veguhestin. Her wisa ev rêbazeke nû ye ku yekem car dê li Tirkiyeyê were ceribandin. Ez bawer im ji siya di do wê bê qutkirin çimkî di binê erdê de jî gelek qismê ew turb heye. Ew ya wê bimênê hema ya ku li ser rûyê erdê ku fazla îlgî û eleqa însana pê ve heye ji ber wê ziyaret dikin. Ew ya wê neqlî bajarê Gonû ava dibe li Heskîfê bibe. Îsal dê beriya Çemê Dîcleyê bê girtin û weke tirba Zeynel Beg bi hezaran berhemên bajaroka Heskîfê dê yek bi yek di bin avê de bimînin. Ev tê wateya têkçûyîna geştyariya bajarokeke ku temenê wî digihêje devdevê 12,000 salan. Ji aliyê turîzmê ve tune vêga. Çi pê hatiye keleha wênakê qapat kirine vaye şeş sala. Ciyê ku milet tê û dibînê ew der e. Ciyê esil xel ji bo tê keleh e û ji ber girtina wê milet hew xwe dêvirê nayê vir de. Eskîf ji dîroknasan re wek laboratuar, ji geştyar û seyraniyan re wek navçeyekê sereke ye. Bêguman têkçûyîna vê navçeyê wek şûnwarên qedîm, dê kêf, bîr û hizrên sevdaliyê wê jî bixe bin avê. Wextê ku em seqilmîş dibin em tên Hesenkêf. Hesenkêf ciyekî xweş e, ciyekî turîstik e, alanekî xweş e, bêhna mirov tê de dertê. Em çayekê li vir dixwin weke stresa meheke, stresa salekê diçe. Ciyekî pir xweş e, em naxwazin bi berajê de bimîne. Hezar tişt hene di Hesenkêfê de, ne Zeynel Bey Turbesî tenê heye. Yanî nayê gotin yanî ne yek ne di hezar tişta tarîxê me kurmanc e di vê Hesenkêfê de vaşartîna. Navçeya Eskîfê ji bajarê Batmanê 35 kîlometre ber bi başûr ve li mintîqaya Remiyan e û di dîrokê de di bin hukimraniya Roma, Bîzans, Emewî, Ebbasî, Eyûbî, Hemdanî, Merwanî, Artûkî, Mogolî, Akkoyînî û Osmaniyan de maye. Mehdî Mutlu Rûdaw. Eskîf.